Silav û rêz ji bo we temaşevan û guhdarên bernameya ji bo 122 saliya ji dayîbûna Cegerxwîn pêk hatiye. Belê, beriya ku ez li ser helbesta Cegerxwîn biaxivim û xwe noqî deryaya helbestvaniya Cegerxwîn bikim, dixwazim spasiyên xwe ragihînim ji Komeleya Sobarto re ku ez vexwendime vê bernameyê û fikr û ramanên xwe di derheqê helbest û helbestvaniya Cegerxwîn de vebêjim. Bêguman Cegerxwîn yek ji lûtkeyên helbesta kurdî ye û kariye gelek şopên xwe di helbesta kurdî de bi cih bike û tesîra xwe li nifşa li dû xwe bê bike. Ji ber wê jî di kêlîkek di maweyek kin de bêguman zehmet e tu bikarbî helbestvaniya Cegerxwîn vebêjî û hemû hûrgiliyên helbesta Cegerxwîn destnîşan bikî. Lê tişta ku ji min bê ez ê Cegerxwîn di helbesta kurdî de li ku ye, kî ye, çi ye, çi kiriye û xwestiye çi bêje. Bêguman her helbestvanek dema dest bi helbesta xwe dike, xwe dispêre ezmûne û tecrûbeyên jiyana xwe. Ango di jiyana xwe de ji hinek tiştan aciz dibe, an pê hestiyar dibe, an dicoşe, an bi awayek ji awayan di bin tesîra jiyana xwe ya ku dijî de dimîne ku radibe dest davêje pênûsê û êş û kul û azarên xwe vedibêje. Dema em li helbestvaniya Cegerxwîn û destpêka helbesta wî dikin, em dibînin ku wek her kesî ewî jî ji ber neheqiyekî ku hatiye li serê wî helbestek nivîsandiye. Ew di pirtûka xwe ya bi navê Jînenîgariya Min de vê dibêje, Dibêje rojekê em li gundekê bûn, em li Mela Îskender Efendî û Mem Seydayê mezin bûn û xwarinek hatibû çêkirin, lê em wek şagirt em li binê darekê rûniştibûn û wa piştî xwarina xwe xwar, paşê gazî me kirin ku em jî wê xwarinê bixwin û li wir ristekê dinivîse. Dibêje Ehmedê Qesim şehê bê kevçî ye. Li bin siya darê tenê rûniştiye. Mela Elî zû gazî Haris Hemo kir. Gotî em çûn hûn werin teşbîhê gur. Ji vê çarînê jî tê xuyakirin ku Seydayê mezin bi her awayî li hember neheqiyê, li hember zilm û sitemkariyê têkoşaye û ji bo wê jî li ber xwe daye. Bêguman ev ristên Cegerxwîn bala wa insana jî dikêşe ku piştî derbasî Belxetê dibe û digel melatiya xwe bi teşeya Ehmedê Xanî û Melayê Cizerî û wek hevçaxên wan helbestan dinivîse, taliyê Celadet Bedirxan pê dihese ku wa bi navê Cegerxwîn kesekî heye û helbesta dinivîse. Piştî ku ew û Cegerxwîn li gundekî rastî hev tên, ji Cegerxwîn dipirse û helbestên xwe dixwaze helbestê Cegerxwîn bibîne. Piştî ku helbestê Cegerxwîn dibîne û dixwîne, ji Cegerxwîn re dibêje, Tu şairekî mezin î, Xwedê ev taybetî daye te, bes divê te ji vê helbesta hûnandina bi klasîkî berdî û bi awayek din, bi awayek modern helbestê xwe binivîsî û reng û dengê xwe tevlî helbestê bikî da ku bikaribî tesîreke mezin li nifşa xwe jî û li helbesta kurdî re jî pencereyên nû vekî. Cegerxwîn dibêje piştî va şîret û pendên Celadet Bedirxan. Min êdî dev ji nivîsandina helbesta klasîk berda û bi awayek modern helbesta xwe nivîsand. Bêguman dema tu helbesta Cegerxwîn bi giştî heşt dîwanên wî dixwînî, tu rastî fikr û hizreke cuda têyî ku ên ku beriya wî ev destnîşan nekirine. Sedemên vê bêguman jiyana Kurda ya wê demê ye, civata Kurda ya wê demê ye, xwe dispêre ezmûn û tecrûbeya jiyana rastîn ya ku tê de jiyaye. Ji xwe ev rastî bi awayek teorî di di cîhanê de jî hatiye tespîtkirin. George Donis di pirtûkek xwe de dibêje, Ji bo neteweyek ku bikaribe bibe netew pêdivî bi du tiştan heye. Yek, avakirin û damezrandina tixûb û wêjeya netewî. Du, û damezrandina sînorên çi fizîkî çi hişî di mejî de. Bêguman helbesta kurdî ji rora ji roja roj ta xwe gihandiye Cegerxwîn, her bi awayek bi rastiya bi rastiya civaka xwe re daye û standiye û li ser vê rastiyê bilind bûye. Em dema Ehmedê Xanî û helbesta Ehmedê Xanî dixwînin û dişopînin, Em vê rastiyê li wir dibînin, bi Ehmedê Xanî fikr û hizreke cuda di helbesta kurdî de bi cih dibe. Her çiqasî bi awayek teşeyî xwe bispêre klasîka kurdî û a ereba jî bi awayek erozî bê nivîsandin jî lê belê fikr û hizra ku tê de hatiye vegotin tişteke cuda ye. Ji Ehmedê Xanî tê ta xwe digihîne Hecî Qadirê Koyî, em dibînin ku hêdî hêdî, pêl bi pêl ew fikr û hizra netewbûyînê ya kurdbûnê, êş û azarên kurditiyê di helbesta kurdî wek têma hêdî hêdî bi cih dibe. Piştî sedsala nozdemîn ku li seranserê cîhanê gelên bindest hêdî hêdî li ber xwe didin û dixwazin dewletekê ji xwe re ava bikin, bêguman ev pêla nûhbûnê xwe digihîne Kurdistanê jî, gelek eşîr û em bêjin rewşenbîr û ronakbîrên Kurd jî ji bo çareserkirina pirsa Kurd Gelek em bêjin rêxistin û komele ava dikin û Kurd li ber xwe didin lê mixabin her hewldanek Kurda bi zolm û sitemkariyê tê rûxandin û Kurd mecbûrî koçberbûnê dikin. Cegerxwîn yek ji encama vê koçberbûnê ye. Ew bi çavê serê xwe li Bakurê Kurdistanê dibîne ku serhildana Şêx Seîd û şerê Sasûnê çawa dest pê dike û bi çi awayî têk diçe û paşê mecbûr dibe ku digel kesên wek Osman Sebrî û Celadet û her wekî êdina mecbûrî binxetê dibin ku li ser axa xwe koç dikirin diçin başûrê welatê xwe. Bêguman ev bûyer û qewimînên ku li bakurê welêt pêk tên tesîreke mezin li Cegerxwîn dike. Cegerxwîn bivê nevê dide dû rastiya civaka xwe û dixwaze ew jî wek her miletekê, wek her neteweyekê li ser axa xwe bibin serwerê xwe, bibin desthilatdarê xwe. Ji ber vê jî di helbesta Cegerxwîn de tişta herî sereke netewbûyîn û parastin, pêşvebirina mafê doza Kurd û Kurdistanê ye. Ev jî ji xwe wek çawa min got Judonis destnîşan kiriye, ev rastiyeke ê civatê û ê dinyayê jî yanî ezmûneya helbesta cîhanê jî her bi vî awayî li gel civata xwe, li gel rastiya civata xwe dirb û teşe girtiye. Bêguman Cegerxwîn dema helbesta xwe lê dike ne tenê bi hestan Ne tenê bi dilê xwe, ne tenê tiştên ku ji dilê wî dipekin dike helbest. Ew bi awayek zanistî berê kamereya helbesta xwe dide civata xwe. Wek eyneyekê em civata Kurda û rastiya civata Kurda di helbesta wî de dibînin. Ji ber wê jî Cegerxwîn di heman demê de rastiya demekê a Kurda ye. Belê ev helbest ne tenê destnîşankirina wê rastiyê ye, her wiha ji bo çareserkirina wa pirsgirêkên wê civatê ye jî. Ji ber wê ewil di destpêkê de Cegerxwîn tiştên ku li ber pêşveçûn û pêşdebirin û parastina çand û kultura kurdî dibine kelem wa destnîşan dike. Ev kî ne? Ev kesên ku li hember desthilatdariya pêşveçûyîna kurdî dibine kelem, kî ne? Axa, beg û şêx in. Ji ber wê jî Cegerxwîn dibêje ez helbestkar im bes ez helbestkarekî nesîhetê me. Ez ê şîret û penda me. Ji ber ku civata Kurd a wê hingê mixabin nexwenda bûn. Rêjeya kesên xwenda gelekî kêm bûn. Ji ber wê Her çiqasî îro hinek rexnegirên Kurd wê wek kêmasiyekê ji Cegerxwîn re bibînin jî lê dema te helbesta Cigerxwîn di dema wê de binirxînî tê bibêjî ku Cegerxwîn bi rastî jî rewşenbîr û ronakbîrekî gelekî hêja û serkeftî bû. Çimkî rastiya civata xwe dît û xwest wê rastiya diltezîn a ku mirov pê xemgîn dibe veguherîne. Ji bo vê veguherandinê jî bi vê nevê divê ewil kil û kêmasiyên wê civatê vebêje. Ji ber wê dibêje Kurd hemî axa û beg û mîr û mela ne. Hikmet ev e. Her dem ku belengaz û geda ne. Axa û began destê sitem daniye ser wan talanker û diz û keleş û bê ser û bê pa ne. Şêxan û melan xişt û dev û ayet û enwar wek gurzê giran dane milan şerê xwe dane. Zanane li cem her yekî 100 xab û 200 fen. Kurtmanc reben hov û dewar dîl û belan e. Ma ez ne ji ber derdê ewan bûme cegerxwîn, ev derdê li nav kurdê wekî jan e di can e. Bêguman ji van risên cegerxwîn jî diyar dibe ku Cegerxwîn bi xwe eşkere destnîşan dike ew şairê tê şairekî şîret û pendan e. Rewşenbîrên wê demê ev rastî dîtine, bi giştî hemû rewşenbîr û ronakbîr û helbestvanên wê demê her bi vê helwestê rabûne û rûniştine. Sedema weşandina Hawarê jî ji xwe ev e. Celadet Bedirxan jî di Hawarê de di hejmara yekê de destnîşan dike ku divê welatî bên hişyarkirin. Ji ber ku serhildanên Kurdan ji ber nezanîna Kurdan hatiye têkbirin. Bêguman dema helbestkarek ku xwedî fikr û armanceke netewî be, ku helbestkareke mezin be, bêguman wê di helbesta xwe de gelek tiştên nû û nûjen jî bike. Ji ber wê Cegerxwîn jî wek hemû rewşenbîrên cîhanê ên di serdema amadebûn û amadekirina netewîtiyê de, Ew jî dixwaze çîrokekê ava bike. Çîrokeke Kurdistanî, çîrokeke ku her Kurdekî li ku deverê cîhanê be jî xwe tê de bibîne. Bibêje ev çîrok çîroka min e. Ji xwe George Jordan jî wê dibêje. Dibêje dema ku miletek bû xwedî çîrokek hevbeş. Dema ku ew çîrok hate avakirin û damezrandin wê ew milet ji bo serwerî û. desthilatdariya xwe jî bi awayek zanistî bikaribe têbikoşe jî. Ji ber wê jî em dibînin Cegerxwîn dema Kurda û helbesta Kurda û jiyana Kurda datîne li ber qelema xwe û ji nû ve dinivîsîne, duha xweş ewa ku Kurd li ser axa xwe desthilatdar bûn, serdest bûn, wek mîr û beg dijiyan, ti problemên wan ên dest serdestbûn û em bêjin ewkê tune bûn, xweziya xwe bi wê derê tîne û dibêje kî ne em? Em in ew kesên ku kurê em bêjin ê Rustemê Zal, em bêjin ê Selhedînê Eyûbî û gelekên din ku heta îro hatiye lê mixabin îro em di bin pencên dagirkeran de wek êxsîr û wek koleyan dijîn û ji ber wê jî dibêje bax û bistanên ka Ax Gulistanim ka dijmin tev girtin ax ax Kurdistanim ka. Bêguman digel ku bi hestên netewîtî û bi fikr û hizra damezrandina çîrokeke netewî ku Kurd xwe giş tê de bibînin hewl dide jî di heman demê de xwe ji hevçaxên xwe jî dûr nake. Îdeolojiya sosyalîzm û a çepgeriya a ku li wê demê li seranserê cîhanê belav bûye û tesîreke mezin li miletên bindest kiriye û tesîr li Cegerxwîn jî kiriye. Ji ber vê Cegerxwîn dibêje dinya bûye du bend îro komaldar û belengaz in. Lê digel vê jî dibêje Marksîmê dixwazim li her derî dibazim ku bîme serfiraz im berê her tiştî Kurd im. Ew zane eger çepgirî, îdeolojî û zanistî û her wekî din fen û sinet û her tişt eger ji bo damezrandina fikr û hizreke netewîtiyê a kurditiyê be Cegerxwîn wê dipejirîne. Divê ew hemû alav û amraz ji bo kurditiyê bên xebitandin. Û her wiha her çiqasî hevalbendeke kesên aştîxwaz be jî, her çiqasî hevalbendê em bêjin jiyaneke wekhev û hevpar digel hev û digel birayên hev jî bin, lê dîsa jî gazindê xwe dike, dibêje, Ev rengê biratî me nevê ger timî wa bin. Hevsar me girêdayî bi kurtanê kera bin. Ew begler û axa û em ê jar û geda bin. Ew rençberê dijmin û em ê rençberê wa bin. Ey karker û cotkar bes e, dem hatiye rabin. Ji van ristan jî xuya dike Cegerxwîn bi rastî jî di helbesta xwe de ne tenê eyneya xwe dide civata Kurd, ne tenê êş û elem û kul û azarên Kurdan vedibêje, di heman demê de şerê xwe jî dike, bi helbestê şer dike. Helbest di destê Cegerxwîn de dibe çek. Li hember dijmin helbestê bi kar tîne. Belê, digel van hemûn tiştên xwe dîsa jî dixwaze helbesta xwe û bi helbesta xwe Kurdan û hişmendiya Kurdan û em bêjin dûbendiya di nav Kurda de ji holê rake. Dixwaze wa bike wek birayekî ji yek bavê. Ji ber wê jî dîsa gazî Kurda dike dibêje, Mebe olperest ey hevalê delal. Bi her kesê rast û dirust be bibe heval. Bizan ku ne bes e ol û tizbî û xişt. Di bin banê şêxan de milet birşt. Heçî tiştê pak êdî her ol û dîn. Bihûne, birirse ji bo me werin. Beg û şêx û axa diz û zorker in, di çavên me de hê wekî rêber in. Ne rojî ew e ku xwe birçî bidikî, belam zanibe bo çi dikî. Seydayê Cegerxwîn di heman demê de wek zanistekî, wek alimekî, wek bijîşkekî jî li şîretên xwe li kurdan dike û li insana dike. Ew baş zane ku insaneke eger bi tenduristiya xwe ne baş be, ne li ser xwe be, wê ji hêla fikir û raman û hizra xwe de jî qels be. Ji ber wê jî di derheqê xwarin û vexwarin û rabûn û rûniştin û hemû tore û çanda kurdî de helbest nivîsandine. Di helbesteke xwe de dibêje, Tu parêzê bigire ji tiştên bi rûn, eger ku bixwî jî bixwe nerm û ron. Geya û ber û zebze bêtir bixwe, çiqa ku bi xurtî bikarî bixwe. Çi tiştên ku tê de vîtamîn heye bixwe ew ji bo te gelek fêde ye. Mexwe her çî tiştê bi don û giran tu qenc hûr bike bide ber diran. Em dibînin ku îro bijîşkên navdar ên cîhanî jî van şîret û pendan însanan dikin ku di ji bo tenduristiya xwe dema xwarin û vexwarina xwe pêk tînin bi çi awayî bin, bi çi awayî tev bigerin. Belê, Cegerxwîn û helbesta Cegerxwîn wek berê jî min got em dikarin bi sê xelekan destnîşan bikin. Yek ji wan Cegerxwînê Kurdistanî, du Cegerxwînê şoreşger û çepgirê cîhanî, sê Cegerxwînê helbestvan û helbestkar û helbestkariya wî. Bêguman Cegerxwîn bi xeleka ewil a ku min destnîşan kirî wek kurdek û kurdistaniyekî zana û hişmend xwestiye civata xwe nas bike û xwestiye bi vê naskirina xwe çîrokekê ji kurda re binivîse û ku kurd hemû xwe di wê çîrokê de bibînin û wek giyanek tekane, wek ruh û giyanekî kurdistanî bi heman helwestê li hember li hember zilm û sitemkariyê tê bikoşin. Ji ber wê jî Cegerxwîn me got şîret û pendal wa dike, ji ber ku civata kurd belawela ye, civata kurd nexwenda ye, civata kurd di bin nîrê axa û beg û şêx û mela de dinale, ev giş li hember yekbûna kurda dibe kelem, nahêle kurd bibin yek û bi heman hişmendî, bi heman helwest û ferasetê li hember stemkariyê tê bikoşin. Wek çawa Cegerxwîn dibêje, Hemî Kurd yek in ey keça namîdar. Dema nema êr û bavik, nema ey heval. Di ser rêbihirtin gelek çax û sal. Rizîne, genîne, mebe êlperest, ku dijbin ji bavê me ev reng dixwest. Çi Xerza û Bota û Zaza û Tor, çi Kurmanc û Kelhor, çi Goran û Lor, hemî qey ne Kurd in, çima perçe bûn, bi destê neyaran ve berdan hebûn. Belê, Cegerxwîn gelek nirx û qîmet dida yekîtiya Kurda. Gelek li ber xwe da ku vê hişmendî û ferasatê di nav Kurda de belav bike. Ewî baş dizanî ku Kurd nebin yek wê herin yek bi yek ku bi ristekî di xwe de gotiye. Ji bo vê jî divê Kurd qedr û qîmetê bidin zimanê xwe. Ji ber ku em zanin têkiliya di navbera însanan de bi saya zimanî pêk tê. Eger civatek bi zimanekî yekser û standard biaxive, li gel hev têkiliyê deyne wê bikaribe ji hev fêm bike. Dema ji hev fêm kir. wê bikaribe heman helwestê jî, heman bertekê jî nîşan bide. Ji ber wê jî ew baş zane stûna bingehîn a netewbûyînê ziman e. Ji ber wê ye dibêje vejêne zimanê xwe ey xwendevan. Nebûye milet hîç kesek bê ziman. Tu kurmanciya xwe ji bîra nekî, eger baş nizanî divê zêde kî. Zimanê biyanî dixwênî çira, zimanê xwe carek naxwînî bira. Belê, Seydayê Cegerxwîn bi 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 xeleka ewil a kurdbûn û kurdistanîbûn û bi wê hişmendî û ferasetê va tişta gotiye û destnîşan kiriye. Lê di a duyem de ku me got wek çepgir û şoreşgereke cîhanî Cegerxwîn bi rastî jî ne tenê ji bo Kurda tenê lê li seranserê cîhanê jî dixwest aştî û biratî û wekhevî pêk bê, însan li gel hev wek bira bijîn û tu kes neheqiyê tu kesê neke û û ji bo gerdûneke paqij, zelal û hawirdorek heşîn her têkoşiya. Ji ber wê jî di ristekî xwe de, beytekî xwe de dibêje, Ji kû ye, li kû ye, diçî ku nebî, cîhan tev seranser welatê me bî. Her wiha bangî Robson dike ew reşikê li li Amerîkê ku ji bo desthilatdariya xwe têdikoşa, Ey heval Robson, derdê min û te ev derdê giran, zordestiya ku hate nav cîhan, fermo em herin tev de bigerin û her wiha ji bo Berxwedêriya Wiyetnîmiya çawa ku digot Diyan Biyan Fu, Diyan Biyan Fu, lingê koledar li ser te rabû. Kurên te gernas xwe dane kuştin, navek pir bilind ji bo te hiştin. Her wiha ji bo aştiya cîhanê jî Dibêje ji hev re bêjin derd û kulên xwe, bikin yek hemî bîr û dilên xwe, barê aştiyê hildin milê xwe, guh nedin reng û deng cilên xwe. Carek bipirsin ji xortê qurî, ka bedrin asî, girsî û hûrî, Li ber firoşkan çi tişte dûrî di şer de her dem xwînê difûrî. Bêguman Cegerxwîn li gel va helbestên xwe yên netewparêzî û em şoreşgerî û çînayetî, evînî û işq jî di helbesta Cegerxwîn de ciheke gelekî taybet ji xwe re digire. Di helbesta xwe ya Sermestê Evînim de bi pirsan dixwaze di heqê çêbûn û hebûna dinyayê de li me bida zanîn ku ev dinya ne ji Adem dest pê kiriye û wê her û her bidome jî. Bersivên va pirsan ne Cizîrî, ne Xanî û ne Feqî kiriye û ne jî zaniye. Ger tu bixwazî fêr bibî, were felsefa nû bixwîne. Zanî kî ye Cegerxwîn dibêje. Ji vê gotina wê jî em dizanin ku di felsefeya xwe de jî Cegerxwîn xwedî felsefeyeke nû e. Deriyekî, pencereyeke nû di helbesta kurdî de bi cih kiriye. Belê, di derheqê Cegerxwîn de Gelek kesan gelek tişt gotine. Li vir beriya ku ez kesên ku di derheqê Cegerxwîn de hinek tişt gotine, Cegerxwîn gelek qedr û qîmet dida xwendinê û gelek qedr û qîmet dida jinê. Ewî baş dizanî eger jinên kurd wek kes wek kesayet di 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 helwest rabû rûniştina kurda de li gel mêrên xwe, li gel birayên xwe, li gel hevalên xwe ne têkoşin, tê nekoşin ne mimkun e ku raperîn û hewldanên Kurdistan bi ser bikeve. Ji ber wê jî divê. Divê jin azad bibî, wekî me ew dilşad bibî, perda serî berbad bibî, wê pir ji me tehlî vexwar, dibêje. Mixabin îro jî em van gotinên Cegerxwîn hê jî wek guharekî di guharê xwe de, di guhê xwe de dibihîsin û mixabin ev felsefeya Cegerxwîna ku wê demê destnîşan kiriye, hê jî me nekariye di nav civaka xwe de bi awayek rêk û pêk hem destnîşan bikin û hem jî bi cih bikin. Berî ku ez huner û afirandina Cegerxwîn û helbestkariya Cegerxwîn destnîşan bikim, dixwazim kesên ku di derheqê Cegerxwîn de çend tişt gotine vebêjim. Yek ji zimanzan, lêkolîner û wêjevanê navdar ê Kurd Qanadê Kurdo di derheqê Cegerxwîn de wiha dibêje, Merivê baş her çar dîwanê wî bixwîne, Hingê çar dîwanî bi hatibûn çapkirin, mijûlî naveroka wan û sazmaniya wan be, wê bê ser wê fikrê û wê ramanê û bêje bi rastî her çar dîwanên Cegerxwîn ansîklopediya peydabûn û pêveçûyîna neteweya Kurd e. Ya helkeftin, serketin û daketina şerê serxwebûna Kurdan e. Ensîklopediya rabûn rûniştina Kurda ye, ya hevbendiya Kurd, Ereb, Faris û Tirkan e jî. Ev helwest ji xwe taybetiyek rewşenbîr û ronakbîrên welatê bindest in. Ji ber wê jî Cegerxwîn her xwestiye bi rêya helbestê civata Kurd û hişmendiya Kurdî zelaltir, herikbartir bike ku da bikare li hember sitemkariya dagirkerên Kurda li ber xwe bide. Lew ew baş dizane. Damezrandin û afirandina netewekê ne tenê bi destnîşankirina êş û azarên wan, lê her wiha bi destnîşankirin û bi damezrandina tixûbên çi hişî çi fizîkî fizîkî ye. Ji ber vê jî ew di hemû berhemên xwe de dixwaze Kurd wek neteweyekê bihizirin, ji xwe bawer bin û bi fikir û hizra damezrandina Kurdistaneke serbixwe tê bikoşin û ji ber va sedema jî Cegerxwîn ne tenê wek helbestkarekî di civata Kurdî de cihê xwe standiye, di heman demê de wek Partîzanekî wek pakrewanekî jî li ber xwe daye. Entelektuelê Efrîkî Ngugi di derbarê vê mijarê de dibêje ku hemû rewşenbîr û ronakbîr û hunermendên miletekî bindest, Cegerxwîn di helbesta xwe de ji nifşên beriya xwe cudatir Filsefe tevlî helbesta kurdî kiriye. Belê di helbestên helbestkarên beriya wî de jî bêguman tesewuf hebû, belê ew tesewuf ya dewrekê bû, ya zemanekê bû. Di helbesta modern û pêşketina fikr û hizr û ramana modern de li gel tesewufê Fikr û hizreke, felsefeyeke dijî di hunerê de xwe da der. Em vê felsefeya nû di helbestên evîniyê yên di Cegerxwîn de dibînin. Wek çawa di helbesta xwe ya bi navê Sermestê Evînim de pirsan dike û di derheqê çêbûn û Hebûna dinyayê de li me dide zanîn ku ev dinya ne ji Adem dest pê kiriye û wê her û her berdewam be jî. Ev felsefeyeke nû e û li tesewufê nayê. Bêguman digel van taybetiyên xwe jî di helbesta Cegerxwîn de helbestên evîniyê ne ew evîniya tesewufî ya di derheqê ku tu xwe digihînî Xwedayî de ye. Helbesta Cegerxwîn, evîniya Cegerxwîn evîneke beşerî ye, a li ser dinyayê ye, şênber e. Tu dema helbestên wî yê li ser evînê dixwînî, hestên te yên cinsî radibin pêdarê. Ev tişteke însanî û mirovahiyê ye. Ev tişteke nû ye di helbesta kurdî de jî. Wek çawa Cegerxwîn di helbesteke xwe de dibêje, Ji baxê paxil û singê eger sêvek bidî seyda, xwirînî ku pê bişkînim diçim serê kurê wî me. Eger sênca rez û baxan çirand û dest birin sêvan, dibî lêv herne ser lêvan, li min negre kurê wî me. Bêguman di vê helbestê de Evîniya ku di vir de tê vegotin evîniyeke beşerî ye, evîniyeke cinsî ye. Hostayê gotinê divê di van helbestên xwe yên evîniyê de gelek caran tixûbên erotîkê jî derbas kiriye û çûye nêzîkê pirnografiyê jî. Belê ev jî taybetiyek yê helbesta Cegerxwîn e. Eger em bên ser huner û afirandina hunerê di helbesta Cegerxwîn de jî em dikarin va tişta bibêjin, Beriya Seydayê Cegerxwîn helbesta Kurmancî her Tişteke ji rêzê û zanîn bû. Yanî ji nifşekê xwe disparte nifşeke din. Ziman zimaneke diyarkirî û sînorkirî bû. Tiştekî lê nedihat zêdekirin. Tiştekî ne afirînerî bû. Tiştekî ê elimandinê bû. Li medreseyan de tu di derheqê helbestkarên me yên klasîk û ferhenga wan de dibûyî xwedî agahdarî û li ser wê esasê te helbestên nû lê bi heman şiklî, bi heman awayî û formê te helbest lê dikirin. Lê dema. Cegerxwîn dest bi helbestnivîsandinê kir, tişteke nû afirand. Bû dibistanek di helbesta kurdî de. Di wê dibistanê de helbest ne tenê ji bo kesên ku li qesr û qonaxan rûdiniştin tê nivîsandin û afirandin. Helbest êdî ji bo civatê tê nivîsandin. Helbesta kurdî ji ezmana daket xwarê, di nav gel de belav bû. Her kesê helbesta Cigerxwîn karî guhê xwe bidê û jê fêm bike û binase û pê bextewar, xemgîn, dilşad jî bibe. Bêguman Helbestkarê vê fikrê ku dixwaze di helbesta kurdî de bibe dibistanek û felsefeyek û rê û rêbazek nû ji bo hunera kurdî biafirîne, wê zimanê wî jî zimanê civatê be. Em dema bala xwe didin helbestên Cegerxwîn, em dibînin ku zimanê ku di helbesta Cegerxwîn de hatiye bikaranîn, zimanê rojane yê ku em pê diaxivin, pê bi hev re têkiliyê datînin. Peyvên ku di helbestê de hatine bikaranîn, ew peyv in ku di jiyana rojane de her dem li gel me ne. Em bi wan têkiliyê bi hev re datînin. Ji ber wê jî fêrbûn Û hîskirina helbesta Cegerxwîn tiştekî pir hêsan e. Tu dema helbesta Melayê Cizerî dixwînî gelek kes cihê fêm nakin. Ji ber ku ferhenga Melayê Cizerî ne tenê xwerû bi zimanê kurdî ye. Zimanekî giran e. Lê ê Cegerxwîn, zimanê ku Cegerxwîn pê helbestê dinivîse, zimaneke hêsan, zimaneke rojane, zimaneke herikbar e. Bêguman vê helwestî û hişmendiyê kiriye ku Cegerxwîn di forma helbesta xwe de jî guherîn û veguherînan pêk bîne. Ji xwe berê ji min destnîşan kir dema Cegerxwîn tê li Celadet Bedirxan diqeside û Celadet Bedirxan guhdariya helbestên wî dike û şîreta lê dike ku dev ji teşe û forma klasîk berde û bi awayek din helbesta binivîse, bêguman Cegerxwîn êdî helbestên xwe de form û teşeya klasîkî jî diguherîne. Her çiqasî di helbesta Cegerxwîn de hevkêşeyî, kafiye em bêjin û û teql û ew hebe jî lê belê forma wê ne mesnewî û qesîde û xezelên erebî ne. Êdî ew bi awayek din helbestê dinivîsîne, bi awayek çarînî helbestan dinivîsîne. Belê digel va gelek caran em bêjin qesîde û mesnewî jî nivîsandine, lê belê tişta sereke ku eger em ji bo forma helbesta Cegerxwîn destnîşan bikin em ê bibêjin form û teşe tişteke nû e ku di helbesta kurdî de hatiye pêkanîn. Cegerxwîn di helbesta xwe de gelek cureyên afirandinê ên hunerê pêk anîne. Ewî ji bo ciwaniya helbestê îstîare, mubalaxa, danberhevkirin, şayesandin û her wekî din cureyên Afirandana hêmayan ceribandiye. Hêmayên wî her bi peyvine sade, zelal û ji rêzê hatiye pêkhatin. Bi vî awayî ew li me dide zanîn ku her tişt û peyv dikare bibe alava ciwankariyê. Bes hêmayên te divê şênber bin, berbiçav bin, ji jiyana rojane pêk hatibin. Wek, rondik bir û dihatin, wek Dîcle û Ferat in. Li vir em dibînin ku mubalaxayek heye, rondikê insana dişibîne çemê Dîcle û Feratê. Ez bûm xezûrê axê, bûm şêrgele nav taxê. Li vir jî îstîare pêk aniye. Çawa deng ji tifingê hat, şahê mezin bûye mat. Şeraba herdu lêvên sor, bidî min tif li kewser bî. Li vir jî danberhevkirinek heye ku ava kewserê û şeraba lêvê yarê dide ber hev. Her wiha ji çavên reş dibarî sêrbazî, kepû almas, diran rengê birincê, şibandin. Reşgulîne yan dû mar in, ser li singê dane hev. Şayesandin, romansiyet. Padîşaha ebrûmaha, zêrkulaha kesk û sor. Por û biskê rengê miskê nûbihara min e ew. Li vir jî kesidandin, kesandin tê gotin. Her wiha tiştekî nû di helbesta Cegerxwîn de ew e ku di zimanê xwe de tiştên ku tu carî li helbestê nedihatin, Tu carî tu kesî di helbesta xwe de bi kar neaniye, wî ew peyv ji nû ve jîndar kirine, can daye wan û daxilî helbesta kurdî kiriye. Ev tişteke gelekî nû e û ev tişteke gelekî balkêş e û bêguman ji van peyvan, ji vê zimanî tê hatiye ku helbesta Cegerxwîn hewqasî zû di nav gel de belav bûye. Çawa wek peyvên kerê reş, derpê, qeşmer, seg, zirra kerê, lota devê, çiya, mih, bizin, lat, mar, hirç, hov, sergo, siktir, mîkrob, çirto virto, dal, sîrk û her wiha gelek peyvên biyanî jî daxilî helbesta kurdî de kiriye û bi awayek serkeftî ew bi kar anîne. Karnaval, piyano, senfonî, ate, garson, leb,. Mey, ebrû, ay, perî, ziba, zulf, tîr û gelek peyvên din daxilî helbesta kurdî kiriye. Di helbestên Cegerxwîn de li gel têmayên êş û azar û kulên kurda di derheqê leheng û pêşewayên kurda de jî gelek helbest nivîsandine wek Qadî Mihemed, Leyla Qasim, Mirado û her wekî din. Bêguman Cegerxwîn di helbesta xwe de lîrîzmeke gelekî berbiçav bi kar aniye. Her rist bi hev ve tên girêdan û mîna çem û robarên me ku ji lûtkeyên çiyayan bi xumexum û xuşexuş diherikin, bi awaz û dengekî xweş hatine ristin û dema tê xwendin jî bi awayî tesîreke mezin li me dike. Jixwe gelek helbestên wî bûne stran û li ser devê insana tên gotin û heta îro jî berdewam in. Eger em bi kurtî di derheqê helbestkariya Cegerxwîn de çend tiştan destnîşan bikin, bi kurtî em dikarin bibêjin yek, Cegerxwîn çîroka neteweya Kurd û Kurdistaniyê ji nû ve nivîsandiye. Dido, Cegerxwîn tixûb û sînorên Kurdistanê destnîşan kiriye û xwestiye sînorên hiş û bîra Kurda jî bi gor wê ji nû ve bê damezrandin û fereh bibe. Sê, Giringiya ziman her di helbestkariya Cegerxwîn de li pêş e. Çar, Cegerxwîn hewl daye û xwestiye ku Kurd bi her awayî bibin yek, dijberî û nakokiyên di nav hev, eyl û eşîrtiya di nav hev de ji holê rakin û bibin ferdeke Kurdistanî û ji bo Kurdistanê tê bikoşin. Çar, Ji bo Cegerxwîn helbest çekeke gelekî xurt e li himber mêtingehkariyê û dijmin. Ji bo wî jî lew ewî baş dizanî du estetîk hene di afirandina helbestkariyê de. Yek, estetîzma Estetîzma zilm û zordariyê ya din estetîka têkoşînê ye û ewî estetîka têkoşîn û berxwedêriyê ji xwe re hilbijartiye û helbestên xwe li ser wê bingehê ava kiriye. Beriya ku ez gotara xwe biqedînim, helbesteke ku min ji bo giyanê Cegerxwîn nivîsandiye dixwazim bixwînim û gotara xwe li vir biqedînim. Cegerxwîn. Ji bo giyanê nemir Cegerxwîn. Kengê giriyê zarokekê bibihîsim, piyê pêxwas, rûyê gemar, pora gijgijî ya keçekê bibînim, diya min tê bîra min. Dengê wê yê dihûna keziyên dilê min. Kengê bênderek bibînim nehatî rakirin, serbanek nehatî gerandin û ber êvara dereng mirovek destvala vedigere malê, bavê min tê bîra min. Destên wî yên sîq û sira emrê min bû. Kengê xakekê bibînim bê al û bê nasname, paleyên rûkizirî û qesrên radipelikin ber perrên esmên. Cegerxwîn tê bîra min. Deng û awaza wî ya vediçirîne betanê şevê. Ji ber xwe ve bilind dibe destê min ê çepê û doza dohtinê dike ji guhanên tavê.